Layiq bibiya Xwedê kulahek. Tayîn bibûya ji bo wî textek, zahir vedibû ji bo me bextek. Text, bext, kulah hasil bibûya ji bo wî tacek. Elbette dibû me jî rewacek. Mîna miletên dî heger tacek ji bo serok û serwer û dewleta me hebûya, ji bo me jî wê rewac hebûya mîna miletên dî yê cîhanê çawa rewaca wan heye, rewaca zimanê wan heye, rewaca mitolojiyên wan heye, rewaca çîrokên wan heye, rewaca çanda wan î madî heye, rewaca xwarinên wan û vexwarinên wan heye, rewaca muzîka wan heye, lê em kurd di nav miletan de mane bênesîb û bêxwedî. Xemxwarî dikir li me yetîman, tînane derê ji dest leîman. Ew xwedî tac û textê me, wê xemxwarî li me bikira, xema me bikêşa, xema zimanê me, xema kultur û çanda me, dîroka me, ji destê van zordest û dîktatoran wê em derxistiba. Xalib nedibû, dîqat bikin yanî 300 sal berê encex mesele ev qas bi kurteyî bê pênasekirin. Ew tac û textê me çêbûya, rewaca me pêk bihata, çi dibû? Xalib nedibû li ser me ev Rûm yanî Tirk, xalib nedibû li ser me ev Rûm, nedibûne xirabeyê di dest bûm. Em ne welatê me, axa me, şaristaniya me nedibû xirbehê di destê di bin dengê gundan de. Îcar bifikirin 300 sal berê tişta ku Xaniyê Nemir di Mem û Zînê de ji bo me weke projeksiyonekê nîşan daye, weke meqsed û mebestekê daniye ber me, îdealekê daniye ber me, îro em Kurd hê jî nîqaşa wê dikin. Gelo em bibin dewlet tiştekî qenc e yan xirab e? Em bibin dewlet em ê çiqas xirabiyê li miletên dî, li cudahiyên dî, li xwezayê, li ekolojiyê bikin? Em ê bibin zalim û zordest? Binêre ji xwe re tiştê mewhûm dibêjin di erebî de, wehm. Yanî wehma ji xwe re dîqet bike Kurd çiqas wehma ji xwe re çêdike. Yanî em ê bibin dewlet û em ê zordestiyê bikin û em ê jenosayda pêk bînin û em ê hemî xwezayê, sirûştê, ekolojiyê têk bibin. Naxwe çi naxwe em nebin dewlet hema bila biv dibêje ya yanî bêrome be. Em xwe jê dûr bigirin. Ev mesele çi ye hûn zanin? Eqlê xwe avêtin. Eqlê xwe davêjin. Wexta te eqlê xwe avêt, dijminê te heger heta êvarî tu bêjî ez Kurd im, heta êvarî tu pesn û portên xwe bidî, tu li kolanan bi mêrxasî bigerî, bi wan ji ji pêlavên te şeqînî, reqînî jî bê, çi wateya te tune ye ku tenê dibî pêlîstokê destê miletên dî ji ber ku ev eql bellek e, bîr e, mêjiyê me ye. Wexta bellek û bîr û mêjiyê me têk çû, her kes dikare bi her awayî me manîpule bike û me ji xwe re bi kar bîne û me têk bibe. Tişta ku îro tê serê me Kurdan jî mixabin ev e. Li hemî aliyên Kurdistanê, li hemî parçeyên Kurdistanê. Îcar ji ber ku min ev problem dît û em di demeke gelek krîtîk û di.